Welatê Tirkiyeyê hişyarî dide Rûsya û Amerîka ku piştevaniya çekdarên YPG yê bi ser Partiya PYD ve li Sûriyê nekin û dibêje ew ê nehêle YPG tu serkeftinan li wan deverên nîzik sînorê Tirkiyeyê li Rojavayê Kurdistanê bêdestxwe bîne. Rewangeha Reuters ragihand ku du berpirsên Tirkî diyar kirin ku Tirkiye hişyarî daye Amerîka û Rûsya ku piştevaniya çekdarên YPG yê bi ser Partiya PYD ve nekin û dibêje Tirkiye wê nehêle çekdarên YPG tu serkeftinan li wan deverên nîzîkî sînorê Tirkiyê bi destxwe bîne. Herwiha Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Davûtoğlu di hevdîtinekî li gel kanalên televîzyonî de ragihand ku eger ew çekên ku Amerîka radestî opozisyona Sûrî kirîn bigihîne destê çekdarên YPG û çekdarên YPG ewan çekan li dijî welatê Tirkiyeyê bikarbînin, ew ê operasyonan li ser wan pêk bîne, wekû ku operasyonên leşkerî li ser PKK li Bakurê Kurdistanê pêk tînin. Herwiha welatê Tirkiyeyê guman heye ku Rûsya alîkariya çekdarên YPG dike li Rojavayê Kurdistanê û dibêje ew yek şaşitiyeke mezin e ku Rûsya dike. Herwiha Tirkiye dibêje ku çekdarên YPG hewl didin ku pêkhateyên Tirkman û Ereb ji deverên Bakurê Sûriyê bidin barkirin û dibêje gelek meremên veşartî hene li paş vakarên ku li Bakurê Sûriyê tên kirin.